Ji raya giştî û ragihandinê re. Rejîma Îranê ev nîv sedsal e bi bîrdoziyeke olperest û tundrev û bi zîhniyeteke mêrsalar û pirsalar hemû mafên azadiya jinê, kes, civak û gelê Îranê ditepisîne. Bi pergala xwe ya zayendperest û olperest jin û gelên Îranê ji hemû mafên wê yê mirovî bêpar hiştiye. Li beramberî vê rejîma zordest di pêşengiya jinan de gel û civaka Îranê tu carî dev ji serhildan û daxwaza xwe ya azadiyê bernedan. Gel ne ji darvekirinê ne jî ji ber zîndanîkirinê paşgav de neavêt. Rejîma Îranê nekarî hêz û vîna gelê têkoşîvan bişkêne. Di vê nîv sedsalê de bêguman ev polîtîkayên ku mafên azadiya jin û civakê ditepisîne û desteser dike, pergala rejîma Îranê jî bihêztir nekir. Di sedsala 21emîn de dewletê bingehê xwe li ser demokrasî, azadî, edalet û wekheviyê ava nekin, ne gengaz e ku xwe li ser lingan bigirine. Bi taybet di Rojhilata Navîn de mînakê vê yekê gelek in. Aqûbeta bi serê dewletê cîran de hatî jî li Îranê ne dûr e. Serhildana Jin Jiyan Azadî nîşaneya vê rastiyê bû. Dibe rejîma Îranê ji bo îro bêje ku min karî vê serhildanê bitamirînim, lê bi tu awayî nekarî vîna agirê ku di dilê azadîxwazan de pê ketî vemirîne. Nikare jinên guliyên xwe di oxira azadiyê de jê kirî bêdeng bike. Helbet wê rojek jin tola wan guliyên ku remzê stûna jiyana wan bûn ji vê pergalê rakin. Rejîma Îranê neçare xwe biguherîne. Ger deriyê xwe ji bo guhertinên demokrasî, azadî, wekhevî re veneke, wê her ku biçe birêze û ji hev belav bibe. Rejîma Îranê di dîroka çarê Tîrmeha borî de biryara darvekirinê li dijî çalakvan Şerîfe Muhammedî û di 24ê heman mehê de jî li dijî çalakvana mafên jinan û rojnamevan Pexşan Ezîzî birî. Bi hezaran jinên têkoşer niha di zîndanên rejîma Îranê de di bin îşkenceyên giran de ne. Rûxmê hemû îşkenceyên fîzîkî, derûnî jî ji daxwazê xwe tawîz nadin û li beramberî rejîma Îranê ya qirker çûn danayînin. Werîşe Muradî, Şerîfe Muhammedî û Pexşan Ezîzî jî ev jinên ku bi gefan darvekirinê ji doza xwe nayên xwarin. Ji xwe Werîşe Muradî di parêznameya xwe de û Pexşan Ezîzî jî di nameya xwe de armanc û israra xwe ya di azadiyê de gelek berfireh vegotine. Dibe ku rejîma Îranê dest û lingên wan jinên ku di oxira azadiyê de hemû berdêlên dayî ber çavê xwe îro zincîr kiribe lê nikare fikir û ramanên wan zincîr bike. Em weke rojnamevanên jin li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê biryara darvekirinê li dijî her du çalakvanan Şerîfe Muhammedî û Pexşan Ezîzî şermezar dikin. Ev biryar li dijî hemû zagon û bendên navdewletî yên mafên mirovan û rojnamevanan e. Em weke YRJ pêngava di bin dirûşmeya na ji darvekirinê re radigihînine. Di çerçoveya vê pêngavê de em ê piştgiriya xwe ji bo jinên têkoşer yên wek Werîşe, Pexşan û Şerîfe re bi rêya komkirina îmzeyan nîşan bidin. Kampanya me ya îmzeyan wê di dîroka 12 tebaxê de dest pê bike û heya 19 tebaxê de berdewam bike. Em weke YRJ daxwaz ji hemû rêxistinên mafên mirovan, rêxistinên jinan û rêxistinên rojnamevanan dikin ku piştgirî bidin kampanya me û bi me re bibin dengê hem jin û civaka azadîxwaz ya Îranê. Bi rêya vê kampanyayê em bang li rêxistinên navdewletî, mafên mirovan û sendîkayên rojnamevan dikin ku bi erkên xwe rabin û ji bo biryara darvekirinê bê rakirin di nava liv û tevgerê de bin. Her wiha li beramberî van kiryarên dij mirovî binpêkirin û komkujiyên ku li dijî jin û tevahî civakê têne kirin bisekinin û hesabê ji sûcdaran bixwazin. Jin, jiyan, azadî, bijî berxwedana jinan, Desteya Rêveber ya YRJê. Jiyan, azadî, jin, jiyan.